Şaha Partiya Abdullah Pekekî li Kurdistana Sûriyê, beşe yek. PYD dibin Sîber û Sîwana Partiya Abdullah da jidayî bû. O rêz li sîstema Pekekî ya navxweyî û projeya wê ya nezelal girt. Abdullah yekem car di sala 1980 da dixwast li Sûriyê PYD damezirîne. Ev yek jî bo bi karanîna mabesên siyasî bû. Bi taybet dema hewl dida ku desthilata PYD û serkirdayetiya wê bide dest efserê şaxê istixbarata Sûrî Merwan Zerkî. Abdullah Öcalan destnîşankirina efserê Erab bo rêveberetiya PYD di wê demê da wek lîstokeke siyasî ya girêdayî berjewendiyên gel dinirxan. Öcalan ragihand ewdê sûd ji prosedûr û desteka baas ya Sûriyê werbigirin. Lê pişra pêk nehat. Sedema ku konferansa yekem a PYD di sala 1980 da nehate li darxistin. Amadekirina artêşa Tirk li ser sînûrê Sûriyê û derketina Öcalan ji Şamê bû. Öcalan piştî girtina xwe inisiyatîfek ji bo nêzîkbûna Kurdan derxist. Lê di rastiyê de ji bo Tirkan bû. Bi avakirina çar partiyên Kurdî ku dibin fermana wî de tev digerin. Banka hilweşandina Pekekî kir. Ji bo wê yekê li Çiyayê Qendîlê li Herêma Kurdistana Îlaqê plan kirin. Gava yekem ew bû ku navê xwe biguhorînin û bikin Konferansa Azadî û Demokrasiya Kurdistanê. Piştî vê jî navekî nû hat ragihandin ku yekîtiya civakên Kurdistanê bû. Di dawiyê de pêşniyara navê sîstema civaka demokratiya hat kirin. Li ser pêşniyara Öcalan di sala 2002 de Partiya Çareseriya Demokrata Kurdistanê ku baskê Partiya Karkerê Kurdistanê li Îraqê hat ragihandin û di sala 2004 de jî Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê şaxê Pekekî li Îranê hat ragihandin. Li Sûriyê jî hewla belavkirina ideolojiya faşîst û vejandina wê ya di nava bedena tevgera Kurd a bêpar nema. Di sala 2003 de bi zihniyeteke faşîst û hovane gava bingeha damezrandina Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hate avêtin û hate li darxistin. Di konferansa damezrandina Partiya PYD di 2003 de Pekekî fermandarekî leşkerî ji Kurdên Sûriyê Kemal Şahîn ji bo rêvebirina konferansê erkdar kir. O paşê partiyê Dr. Zerdeş Haco ku li Almanyayê rûdine wek serkirdeyê partiyê destnîşan kir. Lê Haco red kir ku serokatiya Partiya Pekekî ya şaxê Sûriyê werbigire. Heya ku Şahîn ev mijar girtibû ser xwe, lê di demeke kurd de Şahîn xwe jê vedikişand û damezrandina Partiya Peymana Niştemaniya Demokratîk a Kurd li Sûriyê ragihand. Lê zûtirîn demde Pekekî ew tasfiye kir û di 14 sala 2005 de Şahîn terör girin. Piştî vê bûyerê Pekekî kesekî sivîl bi navê Barzan Mehemed ji bo serokatiya PYD hilbijart û piştî wî Salih Müslüm bû serokê partiyê û piştre Şahoz Hesen û her wiha. Piştî ku Öcalan perwerdeyekî Kurd ji rejima Sûriyê wergirt, dest bi qonaxa nîşandana wî ji medyayê re wekî qehremanek û lehengekî rizgarkarê Kurdan kirin. Lê ev yek li Kurdistana Sûriyê berdewam nebû. Sedem jî derketina Abdullah Öcalan ji Sûriyê bû. Piştî ku Abdullah reviya piraniya Kurdên ku bi dilekî paqij dixebitîn digel Pekekî bûne qurbaniyê danûsandinên di navbera rejima Sûriyê û Tirkiyeyê de. O ev yek jî tê tekezkirin ku Abdullah û partiya wî bi plan hogirên xwe yên ji Kurdên Sûrî qapandin. İspat ji bo vê yekê jî ev e ku Partiya Abdullah tu daxuyanî derbarê kiryarên rejimê li dijî alîgirên xwe neda. Bi pêşguhxistina Kurdistana Sûriyê û girîngî nedana wê ji aliyê Partiya Abdullah ve diyar dibe. Tebî ku di nava Pekekî de Kurdên Sûriyê yên xwedîbiryar wekî Rustem Cûdî, Şahîn Cîro, Bahoz Erdal, Xebat Dêrikî, Nûredîn Sofî û gelek navêndîn hebûn, lê hemî bê îrade bûn û hemî bêdeng man û tu daxuyanî nedan. Pekekî banga pabendbûn û razîbûna tam a bi rejima baas li Sûrî dike. O li ser vê yekê jî di hevpeyvîna kanalekî medyayê ya Tirkiyê di sala 2011 de li gel cîgirê serokê berê yê Sûriyê Abdulhalim Xadam ku wek destê rast ê Hafizil El Esadî hate nasîn behsa hatina Öcalan bo Şamê hat kirin û Abdulhalim wiha digot. Birayekî Hafiz El Esed bi navê Cemil El Esed ku di kanûna 2004 de jiyana xwe ji dest da, di tîrmaha sala 1979 de roleke girîng di amadekirina rûniştina Abdullah Öcalan li Sûriyê lîst. Cemil El Esed Öcalan li dijî Tirkiyê ji bo berjewendiyên xwe bikaranî. Tebî ku min dijatiya vê yekiyê kir, wek cîgirê serok û berpirsyarê siyaseta derve. Cemil Esed nêzîkî Öcalan bû.
Hafız el-Esed rast-rast bi Öcalan ra hevdîtin nedikî. Lê dem bi dem Cibraye xwe Cemîl derbarê Öcalan da agahî distan. Agahiyekê din av ku ji aliyê Abdulhalim Xedan ve hat dayîn balkêş bû. Wî digot di vê heyamê de Öcalan li sentera Şamê di avahiyekî ku efserên Tirkan tê de hebûn dima. Di heman avahiyê de li qadên cuda bûn. Hayat Tirkan ji vê yekê tune bû. Û dema ku efserê îstixbarata rejîmê ji Öcalan ra got tu li cihekî matirsîdar dimînî. Öcalan bersiv da, ez ji roja yekem da dizanim ku ez di avahiyekî ku tê de efserên artêşa Tirkiyê ji hene dimînim. Lê ew nizanim ku ez li birim. Rayedarekî payebilindê Tirk di vê avahiyê de heye. Ev jî tê wê wateyê ku ez di avahiyekî herî ewle ya Sûriyê de dijîm. Wisa Abdullah ku ji sala 1979 da heta sala 1998 di bin parastina rejima Sûriyê de jiyaye. 19 salan hemû çalakiyên terorîstî nava xaka Sûriyê de dijî Kurdan kirin û bi rê ve birin. Rêveberiya Hafız Esed ku guh neda hişyariyên Tirkiyê di sala 1999 da piştî peyama serfermandarê Tirkiyê ji tirsa dagirkeriya Enqereyê ji bo destpêkirina şer li dijî Şamê neçarma ku Öcalan ji xaka Sûriyê derbixe.